Piştî kombûna xwe bi dûmahî înayî Mekteba Siyasî ya Yeketî Nîştimanî Kurdistan ragihandinek belav kir û tê de naveroka tewerên kombûnê aşkira kirin. Li gorey ragihandina rojnamevanî ya hatiye belavkirin, Mekteba Siyasî ya Yeketiyê di kombûna xwe de tekîd li ser vejandina prensîpên hizbê kiriye ji bo çareserkirina kêşe û giriftên navxweyî yên Yeketiyê. Her wisa hate aşkerakirin ku bersiva Partî Demokratî Kurdistan li ser nexşerêya Yeketiyê hatiye dan û di kombûna dihatiya Mekteba Siyasî de dê gengeşe li ser bersiva partî hête kirin. Di kongirekê Hizb û Layenên Tirkomanî de ku li Bexda hate sazkirin, Selîm Ciborî Serokê Civata Nûnerên Iraqê dupat kir ku ew bi çi şêwekî rê nadin Iraq bihête parçekirin. Ciborî amaje kire hewlên Herêma Kurdistanê bo encamdana referandûmê û got, Bi hîç şêwekê razî nabin ew bîroke ser bigirin û Iraq bo çend welatekên biçûk bihête parçekirin û Ciborî hewlên encamdana referandûmê bi cêbecêkirina ecêndayên dijminên Iraqê wesif kir û ragihand, Ewên daxwaz dikin ji derveyî çarçovê Iraqê bijîn, bila welatekê dî bi xwe hilbijêrin ji ber ku Iraq nahête parçekirin.